Û ji xebata we re serkeftinê dixwazim û ez hêvîdar im ku wê xebatên vê komcivînê bandorekî xwe yî erênî li ser yekîtiyên navber hêzên Kurdistanî de wê çêbe. Yanî berî her tiştî ez dixwazim vê bêjim. Çiqas xîlaf, nakokî di navber hêzên Kurdistanî de hebin, lê ti caran Ev ev xîlafane ji berjewendî mezin ê netewa Kurd ne mestir in. Ti caran çi nakokî dibin bira bibin li pêş Yekîtiya Hêzê Kurdistanî girîng e nebin asteng. Ev rastiyek e û pêwîst e her kes vê rastiyê qebûl bike li gorî wê tev bigere. Rast e, di tarîxa tevayî netewan de li cîhanê de her tim nakokî hebûne û xîlafê mezin derketine û heta eva derbasî şerê navxwe bûne. Kêm di cîhanê de netewan şerê navxwe jiyan nekirine. Li hin ciyan bi salan, bi deh salan şerê mezin ê hundirîn hatine çêkirine. Lê di dawê de Hemî netew li ser bingehê ku xilafê xwe derbas kirine û û dawê li van nakokiyan anîne, dawê li şerê nav xwe anîne û wisa yekîtiya xwe çêkirine û gihiştine statuya xwe û dewletê xwe ava kirine. Çiqas nakokî mezin bûn, çiqas şerê nav xwe dirêj kir, wekî ku me li Ewropa dît, li Amerîka dît, ewqas jî zanebûna a yekîtiya netewî di hundirê wan netewan de weqas xurtir hat avakirin. Îro netewên ku yekîtiya xwe xurt û nehejandin, ewana netewên ku zirarê mezin ji nakokiyê navxweyî û şerê navxweyî dîtine. Eva rastiya ke û ev rastiya ji bona gelê me jî derbasdar e. Eger em li tarîxa gelê Kurd binêrin û li netewên cîhanê re qiyas bikin, bînin ber hev, rastiya me binêrin kî ê herî kêm ku şerê navxweyî jiyan kirî gelê Kurd e. Nakokiyê me rast e hene. Di tarîxa Kurdistanê de heta roja îro de gelek yani xilafên ê eşairî derketin, ê taîfî derketin û vê demê dawî de jî ve sed salên dawî de jî ê siyasî derketin. Lê belê eger ku em bi bi bûyerên ê hindirî netewan de ê ku hatine jiyankirin em qiyas bikin li cîhanê de Em dikarin bêjin kî dîsa ê herî kêm gelê Kurd xîlaf û şerê navxweyî jiyan kirine. Em karin vê rastî bêjin piştî ku demekê Kurd di sedsala dawiyê sedsala ya bîstan de yani şerê navxweyî navber gelê navber hêzên siyasî Kurd hatin çêkirin. Her kes gihîşte vê qenaetê ku êdî pêwîst e warê derbas kirin û pirsgirêk bi çareserî werin pirsgirêk bi diyalogê werin çareserkirin. Û em karin bêjin yani ev cê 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 kêfxweşî ye ku sedsala 21 tevayî hêzên Kurdistanî li Kurdistanê êdî li dijî şerê navxweyî derketin û şêwazê şerê navxweyî qebûl nekirin û di nav xwe de pirsgirêkê xwe bi rê diyalogê xwestin çareser bikin û eva jî heta roja îro dewam dike. Ev jî îsbat e ku gelê me jî û hêzên siyasî jî gihiştine vê qenaetê ki êdî nakokiyên nakokiyên hindirîn, xîlaf û heta yanî şer ne riya çareserî ye. Bilakis yekîtiya yekîtiya netewî ewa riya çareserî ye. Û em dikarin vê jî bêjin di sedsala 21an de di her çar parçeyê Kurdistanê naver naver hêzên siyasî de naver gelê Kurd bi bi giştî de raya giştî ya gelê Kurd de xwesteka a yekîtiya netewî bîtir xurt bûye. Îro em dikarin bêjin sedemên ku delînê yekîtiya Kurdî pêş keve bi qat bi qat ji faktorên ku neyline ev yekîtî çêbike meztir in, xurtir in. Em dikarin bêjin sedemên hindirîn ê ku li dijî yekîtiya Kurdî sekinin kêmtir in. Ji sedemên derve. Sedemên esasî ê ku îro nêlinin yanî yekîtî çêbe ê ku dêlin xîlaf dewam bike ev e bandorên hêzên derve ne taybet jî hêzên dagirker ê ku li Rojhilata Navîn jiyan dike ê ku Kurdistan dagir kirine ji wan derdikeve. Bandorê wan a berjewendiyê wan ê ê ê netewî ê ê welatê wan a ê netewperestiya wan a û bandora wan li ser gelek yanî hêzên ê Kurdistanî ewa dêlne ku pêvajoya yekîtî nerê dawiyê ji ser nekeve. Eger em bixwazin diyaloga a navber hêzên Kurdistanî bi ser keve, pêş keve, rêya wê yekem ew e ku ku hemî hêzên Kurdistanî berjewendiyên ê netewa Kurd yê stratejîk li ser berjewendiyên ê siyasî teng ê ê ê ê partî yan jî em bêjin ê herêmî de bigirin. Gavê ku em vê bikin, yanî gavê ku em berjewendiyên ê netewa Kurd em esas bigirin, wa çaxê wê em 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 di pêvajoya yekîtiyê Kurdî de wê em ê pêş kevin. Eva me li her çar parçeyê Kurdistanê jî ev raste dît. Me li vir jî, li cem me jî, li vir li yanî Rojavayê Kurdistanê jî di va 10 salên dawî de me daha baştir dît. Eger ku heta na li Rojavayê Kurdistan hêzên Kurdî nebûne yek e, bi rixmî ku em me şoreşek jiyan kir, bi rixmî ku em di pêvajoyekî hebûn û tunebûnê de bûne, heta heta na ku eger ku me di va pêvajoya yekîtiyê bi ser neketine, Em dikarin bêjin sedema xwe esasî bandorên ku ê hêzên ê yekser ku Rojavayê Kurdistan mudaxile dikin û taybet jî hêzên ê ê ê dagirker wan de girêdayî ne. Bandorê wan e. Ewana nêlin ku yekîtiyên hêzê ê Kurdî wan çêkirin. Wekî tê zanîn va demê dawî de li ser banga a Qesedê pêvajoyekî ê Diyaloga Kurdî-Kurdî li Rojavayê Kurdistan dest pê kir û û di bin garantiya ya Amerîka û dîsa ya Qesedê yani di bin serperiştiya ve her du hêzan de yani pêvajoyekî ê diyalogê dest pê kir û û tê de gelek gavê baş hatin avêtin. Ez dikarim wisa bi yani bi cewherî bêjim ku Ev pêvajoyek hatî jiyankirin me baş dît ki ti sedemên ê bingehîn ê esasî nînin ku hêzê kurdî negin hev. Mijarên esasî mijarê nakokiyên esasî nakokiyê siyasî bûn. Di demekî kurt de her du terefên ê yekîtê her du terefên ê ku diyalogê kurdî kurdî ku dest pê kiribûn derbas kirin. Demeke kurt de li ser nêrînekî siyasî her du teref bûne yek. Li ser mijara ku çawa ku ev welat bi rê ve here, em bêjin rêveberiyekî hevbeş were çêkirin, di vir de jî di xetên giştî de levhatinek hate çêkirin. Gava ku em hatin ew ê de em hinek em bêjin xîlafatên ê ê ê pratîkên ê ê rojane ne em bêjin di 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 detayan tefasîlan de dûr de hinek pirsgirêk derketine. Hinek nuqtê ê ê ê xîlafê hene lê ev nuqtê xîlafên ne nuqtê ê ê siyasî ne. Ne ê cewherî ne. Ew bi şêwazê rêveberiyê de girêdayî ne bi û û bi ew ê wê de girêdayî ne. Asta her hêzek çiqas ê tevlê bê û hinek em bêjin xîlafên ê ê ê ê nuqteyê xîlafê ê rojane hene ê ku pratîkê de derketine ortê û derbasbûna wan de girêdayî ne. Ji ber wê em dikarin rehet bêjin kî yanî ti sedebên ti sedemên ê ku nêlin li Rojavayê Kurdistan jî yekîtiyên hêzê Kurdî çêbin nîne. Ti sebebê îdeolojîk nînin, yê siyasî jî nînin. Heta em dikarin bêjin jî yanî sedemên ê îdarî jî nînin. Ev gerek e ku ew her her du teref ku hinekî fedekarî bikin, hinekî kanibin li hember hev ew ê nerbûnekê re ber bikin û her kes hinekî ji berjewendiyê xwe gavekê paş de biavêje. Eger gavê ku were kirin em em ê binêrin ku wê Yekîtiya Hêzên Kurdî wê li Rojavayê Kurdistan were çêkirin. Em jî di halê xwe de wekî Hêzê Sûriya Demokratîk û heta nî ez dikarim bêjim wekî hevalên me ê garantorê ku em hev re kar dikin Amerîka. Em ê israr bin û em ê hemî yanî hewldanê xwe deyn ortê ku ji bona ku va ev pêvajoya a diyalogê navber her du terefan de li Rojavayê Kurdistan bi ser keve. Careke dîn ez ji bo komcivîna we serkeftinê dixwazim û ez vê bawerê de me ku wê xebatên komcivînê bandorekî xurt li ser pêvajoya a yekîtiyên hêzên Kurdistanî bilîzin.